Îro Doktor Ehmed Melik hatiye, doktor exisayê atfal e. Hatiye xidmeta miletê me kampê dike, mecanî îro teban. Û em bi hêvîn yanî her car ev tişteya tekrar bibe ji ber bi rastî miletê me kampê bi hacetê tişkî wilo ye. Ji ber doktoriya atfala ev îxtîsas cem li kampê tune ye. Û ez gelek spasiya Doktor Ehmed dikim ser vê mubadera wî. Û bi rastî gelek îxtîsasat cem li kampê kêm in. Em dixwazin yanî her fetrakê Tişkî wilo hebe yanî bi rastî gelek fêde li miletê kampê dibe. Saeta Doktor Ehmed Melek xweş bê. Doktorê Etfala hatiye îro li cem me li kampê zarokan muayene dike mecanen bê pere. Em hêvî ne ev doktorê me îxtîsasê wan li kampê nebe yanî ew jî alîkarî bi me re bikin werin kampê me heger ne bê pere me bê pere navê. Bila werin bi si'rekî remzî meselen werin muayene bikin ne wek Hewlêr. Muayene 25 hezar û bêhtir distînin ji xelkê, xelk ne hene yewmiya wan tev hev 15 hezar bi rojê dişuxulin. Nikanin zarokekî wan nexweş bê nikanin lazim e sê roja bişuxulin çar roja bişuxulin ancak kanibin zarokê xwe bibine ser tixtor.